Piştî Encûmenê Parêzgeha Duhokê ku li 29 manga 11 wate li kombûna borî ya jimara 132 Encûmenê Parêzgeha Duhokê biryar da ku pêkînana lijneyeka demkî bo dîvçûna sîstemê xazê ku li ew cihên lê hatiye deynandin we dîsan jî piştî van her du rîdanên Silêmaniyê û Duhokê me ferdî jî dîvçûna van cihên hekenê bikîn ku li parêzgeha Duhokê giştî û îdara serbixwe za. Me weko vê lijna demkî em ku ji pênc hevala pêk hatibîn ser biryara encûmenî bi têkirawiya denga ku hatibî pesendkirin me seredana her şeş qezayên parêzgeha Duhokê we dîsan jî qeza navendî li îdara serbixwe ya Zaxo kirin we li her qezayekê jî hinde nimûzêj me wergirtin ew cihê sîstem lê hatiye deynandin 40 firna, 40 met'ema, 40 mala we li her cihekê lê hatiye deynandin. We piştî ku seredanên me hemî li gel layenên peywendîdar û rawêj bi kesên şahreza 40 nava Kurdistanê li derveyê Kurdistanê bo wê yekê ku em gehîne ve derencamekî bêjîn ev sîstemê hekenê baştir bîte li parêzgeha Duhokê. Me raporta xwe polîn kir û ev roket vê kombûna Encûmenê Parêzgeha Duhokê de şilayê me ve hate erzkirin. We li vê kombûnê jî de biryar hate dan, em bi du biryara derketîn li vê kombûna hekenê. Yek, ku ev pêşniyarên me kirîn wate 15 pêşniyar bîn bo rênmayiyên jimare êk yên sala 2020 ku şilayê Wezareta Navxwe ve derketîn ve 40 zêdekirina çend xala, 40 rastvekirinê û 40 jêbirinê. Her 15 pêşniyarên me sererayê wan têbînê tên ku bêne polînkirin hatine pesendkirin. We xala duwê jî me çend pêşniyarekên bîr bo îdara xwecihiya parêzgeha Duhokê ku bêjîn ew lijnên dîvçûnê bêne cêbecêkirin. Sereray vê hemiyê ku xişteyek hat bî destnîşankirin tu xişteyê de bêjîn hevalên me erz kirine ve çend sedê ev rênimayên hekenê cêbecê bîne û çend mayne ve tenê bêjîn kurtî û puxtî ev bêjîn pêşniyarên me bo encûmenî kirîn ev rûkeb têkirawiya denga hatine bêjîn pesendkirin dihêne bilindkirin bo layenên peywendîdar bo Wezareta Navxwe ku ev rênimayê hekenê bêne rastvekirin pitir bo baştirkirina sîstemê xazê. Xala duwê jî berî destûrî bidime birader xala duwê jî her li encûmenî de biryar li ser hate dan lijna me mîn te berdewam bêjîn bo wê yekê ku dîvçûna hindek keysê hûrtir bikîn bo nimûne bêjîn sîstemê xazê danana seyara em cerdekê bikîne yanî dîvçûna wê bikîne ve çend otombêl li parêzgeha Duhokê hatîne durustkirin bo sîstemê xazê we bo baştirkirin wana ya xwedê ku wekû lijne demînî te berdewam heger hevalên me yên dîtirê jî îdafek hebîtine ve bo wê yekê ku baştir bîtin yanî carê bên kombînê dibên raportên xwe zengîntir lê bikin. Zor spas heger hevalên min jî kak Sabahê û Perîn Xanê û Nazik Xanê jî têbîniyek hebîtin zêde kirin. Spaseka ku şer dikîn. Her ku amaje pê kirî ev kombûna ev rûke taybet bû du xala ve. Xala yekê babetê ev pêşke yanî em bêjin dest bi karbûna yanî endamekî encûmenê Nîl parêzgeha Duhokê her wisa û sînd xwarinê. Ya duyê ev babetê ev bêjin raporta hatiye pêşkêşkirin. Rastî ev raporte wek şerî amaje pê kir ku tiştê giring tê de me seredana 27 cihakî li ser hestê hemî qeza ev hemî cihê dixwe ve me diviya biçîn sehkênê ew rênmayê wezaretê danan çend li wan ciha bêne hatine cêbecêkirin. Ev xiştê me hatiye çêkirin 31 xal bûn ku em çûne wan ciha û herekî me zanî ka çend rêja bû me diyar bû ku cihê daxê ye ku 58 sedê li wan cihê ku em me seredana wan kirî ew rênma nayne cêbecêkirin. Qeza hebû ya 45 sedê yanî rêja wê qeza hebû heta 72 sedê ji wan rênma nayne cêbecêkirin. Yanî mena wê em em bijîn wî mehdî de heta nîv jî nîne û ev e teb'en karîse çikî babetê gelek gelekê tirsinake. Ya duwê babetê yanî pêşîna amaje pê kir ka hişyarî ku ev e yanî dê bilindkirin bo layenên peywendîdar hindek ji wan xala me dît ku vê dibêne rast vekirin hindek ji wan vê dibêne zêdekirin ku ku kar. Her wisa di kombûna Evrîkê de xaleka dijî rastê amaje hate kirin ku di wextî de lijneyek hat bo pêkîna bo dîvçûna babetê tewera an bijîn bircêt peywendiya ev e jî biryar hate dan ku ev babete çinkî rastî ev e ji mêje yanî ji mêje were ev babete du lijna da di wextî de 2016 ez û kak Hişyar û piştî hingê ez û kak Lînûs li divê du mahiyê dîvçûna vî babetî dikeyn ku diyar e corekê burcayê te hene li herêma Kurd li parêzgeha Duhokê bi tenê parêzgeha Duhokê hene ne yasayî ne û molet jî nîne û li dîv evê şehrezad bî werî de bêjin kartêkirineke xirab hey ev e jî dibite bijîn yadaşnamek bo encûmenê wezîran bête firêkirin da ew kar ser bête kirin ew ev kompanya an bête rakirin an jî em bijîn dîv rên ma bête bijîn iltizamê pê biket û halê de me kêşe çi çike ev ev şêwazê karî li Hewlêr û Silêmanî jî hey bes li Duhokê ev şêwazê hey bes ya bê molet. Zor spas. Seyda Hişyar pirsiyarek min heye ez dibêjim ew nisbe diyar kir ku kêmtirxemiya hatiye kirin bara pitirê. Layenên peywendîdar diçin nekiriye kompanî têne arbîne yan welatî kêmtir xemine. Eger tu bînî vê berpirsiyatiya hekenê yanî her tiştekî da nisbî ye. Kak Sabahî behs kirive ji deverekê bo deverekê ferq bûye û ew rênmayên heyên yên Wezareta Navxwe sala 2020 ê derketîne ve rênmayên yanî piştî me berawirdî kirîn gel bijîn welatên dewrûber ew xelkê şareza rênmayên gelek baş bîne ve bel ev rênmayên hekenê Yanî bêjin pîrî nehatine cîbecîkirin. Heger ev rênmayên hekenê hemî 100% hatibana cîbecîkirinê, renge da gelek baş bin. Heger hîn îcazê bidin ji îcaze ji pilay biradera jî ve behs kir. Yanî qeza qeza bo nimûne li parêzgeha Duhokê senterê parêzgehê qeza Duhokê 52 sedê ev rênmayên he nehatine cîbecîkirinê. Li Zaxo 45 sedê, li Akrê 63 sedê, li Amêdiyê 72 sedê, li Şêxan 61 sedê, Sêmêlê 58 sedê, Berdereş 62 sedê. Wate Yanî xeletî hebû ya zor cara ji kompanî ewlen ev kompaniyên heke ne ev vî karî dikene ve kompanî hebûye ne nasyar bûye yanî xelk hebûye sîstem deynat bûye tu nizanî kî ye bê kompanî bûye bî destûrî bûye kompanî hebûye ve destûrî hebûye ve bêjîn dîvçûna karê xwe nekirî ve lijnên me jî ser astê da rastgo bîn piştî van her du hadîsên Silêmaniyê û Hevlêrê rast e lijne hatîne pêkînan û ev xweşhalî ji ve Dihûk yekem cih bûyî ku ev lijne pêkînan belê lijne tenê li ser astê parêzgehê bî li qeza nebûye ve lewra jî ev pêşniyarê di me kirîn bo rastvekirina pêş bêjîn biryarên jimare êk ên sala 2020 ê ne û ez bawer dikim eger ev rênmayên nî derkevine ve dê li astê baş bin lewra jî me di xalekê de pêşniyara çiya kiriye ve gelek cih hene ku bêjin kompaniyên ne taybetmend hatine de yan xelkê ne lazim e ve hemî şilayê hikûmetê ve bêne rêkxistin û bikevine ve bin kêrfê yanî bêjin bikevine ve bin çavdêriya kompaniyekê bo yekê got ayinde da baştir bîtin. Seyda Sebah, Feqîna ew sîstemê gaz li Duhokê kesên kemterxem kê ne? Ew kompaniyê kê ye? Ew kompanî ev sîstema teqê kê girêda bû? Kompanî biyanî bû, navxweyî bû? Bêjin ew xudanê wê kompaniyê kompaniyekî Tirkî bû û reviye. Yani ev babeta me amaje pê kir taban ev diyar e yani parêzgehê ku dikçûna vî babetê kirî bijin bes ne xê ew kompanya kompanyaka navxweyî ye kêşe wêrê daye careka dê bijme te ew amaje dika kişarî kirîn ku mewzûê rênmaya cîbecîkirina rênmaya tê yani kêşe wêrê daye çinkî êk ji rênmaya çina bitin hemî cîhanê wextê Tu pê bihesî mesela xaz teserruf çêd bitin çi nabit kes destkarî tê de biketin vêt kompanya bêtin ev hindek karî hindek kesê çû xudanê wî karî xwe bitin ihtimala karî tê de kirî hindekî diyet hatin ihtimala ne ne şehreza eve bû egerê hindê lewma careke dê bêjîn em bêjîn ew rên mayet hatine dana gelek gelek rêk û pêk in û heke bêne cêbecêkirin qenaeta me ihtimala heytir metirsiya sîstemê xaz yanî heke nebêjim namînetin di gelekên bitin bes cihê daxê ew rêjet amaje hate pêkirin ku Ev rênmayên hate cêbecêkirin, hêviya me ew e ku ev ev rênmayên me behs kirîn jî ku wekû rastvekirin jî bine harîkar û gel ew xalên me me em bijîn pêşniyar kirî ku bêne zêdekirin, careka dî bi sêxetekî dî li ser Herêma Kurdistanê bête cêbecêkirin bi qenaeta min ev sîsteme dê çinkî babetekî yê heyê mewcûd e tu neşî yanî ladey bi em muhtacî rêkxistinê ne. Yani ev lijna encumenê yani bo dûvçûna waqi'ê nû kevê gavê heye em çûn seredana me kirî û me bi rewerdeyê kirî navbeyna ew rên mayê ten û navbeyna ew ê. Ev babetê yani girêdayê sîstem ve girêdaya lijneka taybet der parêzgeha Duhokê ew ê dûvçûnê bo dikin û ewan raporta xwe amade kirî. Ser mesela xazê ve çend rojeke qeza ber de reş û akirê. Lêfta xazê dîsa ser hev de nizam ka wek encûmen we ageh jî heye yan ne? Ev giriftên ser hilidin li encûmenê parêzgeha Duhokê çunkî karê me karekî çavdêrîkirin e. Me lijna sotemeniyê li encûmenê parêzgehê heye û ez bawer dikim dîvçûna vî babetî hekenê hatiye kirine ve hîn tişên pisyarê serokê lijnê yan endamekî we lijnê bikin ev. Her babetekî dîsa denweyî ewrûke ew ê pîşesaziyê dibêjin welata we dê dûmayê yekin bo veguhezinawa dîsa wa jî Yanî xwenîşandan jî kir û gileyî hebû. Nizanim ka wek encûmen hingê dê vê pirsê ken yan na. Her karekî girêdayî bijîn hawelatiyên parêzgeha Duhokê bil her ser çi astekê bîtine ve me lijnên bijîn taybetmendê tên li encûmenê parêzgehê me deh lijne hebûyne hevalên me berdewam jî dîvçûnê dikin û her babetekê çi bi nivîsar bi çi bi rêka ragihandinê bi hewên berêz û xweştewî bigihine me dîvçûn tête kirinê vedat yanî dorbarê vî babetê jî Mesela sînaî yan her cihekê demê biryara hikûmetê bîtin bijin bo baştirkirina wî sîstemê bîtin diviya bête cîbecî kin û ew kêmasiyê teyne yan her neqseka. Ka hebîtin yan her mexdûriyetekê bo li her hawwelatiyekî bîtine ve dergeh encûmenî vekiriye ku bo dîvçûnê bikin. Spas. Zor spas. Xêr bin ser çavan.